Aha welle ev rojên wisa em pêk tênin tabi armanca xwe girîng yanî çima em pêk tênin çima pêwîst e em bîr bênin. Rastî carna mirov guman e jî yanî çawa yanî ecebe mirov dikare mesela rojê wisa bêne ziman û baş îfade bike. Ji ber ku hinek rojên berê dîrokê diguherin. Berê dîrokekê diguherin, rastiya civakekê diguherin, sosyolojiyekê diguherin, bi şekilan tarîxekê diguherin yanî. Li kêleka vê berdewamiya wê de em hene yanî û em çi jiyan dikin yanî em em çawa jiyan dikin dema mirov wisa dibe ber hev niha niha wê demê û tiştê ku xwe re anî dide ber hev. Yanî mirov yek mirov heq kiriye yanî vê îfade bike, mirov bikaribe vê îfade bike, nikaribe cana bi guman e yanî. Ya di jî yanî sekna xwe yanî wek wek civak, wek welatparêz, wek ferdekî vî welatî Cardî mirov û lêhûrbûnên xwe yên niha vê vê demê şeklê jiyana xwe bi wan dinirxînin. Mirov hinek gumana jiyan dike. Feqet cardî jî gereke mirov dîn bê. Yanî çima her tim hinekî li gorî vê rastiyê, li gorî vê heqîqetê xwe ava kirîn meşayî hem her tim hinek jî Dijî vê heqîqetê û sekinî hene û seknekî wisa berdewam. Însan çiqas şexsî, ferdî, hesabên şexsî, hesabên biçûk bi xwe de biçe wê hewqas biçûk bibe. Kesê ketin dîrokê xwe derbas kirine. Yanî ne xwe fikirîne. Zaten ji ber ku xwe xwe nefikirîne, giştî fikirîne, bûne giştî. Ji bo wê dilê her kesî de cih girtine. Mesela Rêbertî îmkanekî digirt, wî îmkanî ji bo îmkanek dî kar dan, îmkanek meztir. Ji bo îmkanek meztir dixuliqand. Piştre wî wisa wisa mezin dibû. Li ser vê esasî bila em bibin xwedî îmkan, em ji îmkanan natirsin. Bila îmkanên me zêde bibin, çiqas zêde bibin baş e. Bes kengê xeter e? Dema va îmkana me em ji heqîqeta me dûr kirin, ew xeter e.